Di çarçoveya sînorkirina karên rojnamegeriyê de li herêmên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê rastî pêleke nû ya girtina rojnamevanên jin yên Kurd hatiye kirin. Rêvebera Ajansa Nûçeyan a Jin Newsê Oznir Deger behsa polîtîkayên ku ji aliyê dewletê û feraseta mêrperest ku li ser jinan tê meşandin kir û got, Îro em weke rojnamevanên jin bûne dengê jinên ku li kolanan diqîrin. Rojnameger bû tu hem jî jinek bi dive ku êrîş û zextên li hember te li hember te were meşandin hîn zêdetir dibe û astek jortir tê meşandin. Îro li Bakurê Kurdistanê taybet jinên rojnameger yên Kurd gor gor rojnamegerên di ez karim bêjim rojnamegerên herî zêde tên hedefgirtin rojnamegerên jin in. Ji ber ku wek nasname jin tune tê hesibandin. Wek fikriyatekê jin tune tê hesibandin. Hebûn û birdoziya jinê bi tevahî wek nasnameyekê tune tê. Eniya azad dinirxînin em li vî aliyê yanî li aliyê gel disekinin. Em dengê gel radigihînin tevahî cîhanê. Ji xwe dema ku em veya dikin berdêlê gelek giran jî em dibînin. Yanî gelek berdêlê giran em rû bi rû dimînin. Ji salê notî bigirin heta îro bi salê notî bi şiklê faîlî meçhûl gelek hevalê me hatin qetilkirin. Ji xwe em xwe wek generalê Apê Mûsa pênase dikin û ji salê notî heta îro Apê Mûsa ku bi şiklek faîlê meçhûl hat qetilkirin ji ji wî salê heta îro çawa ku pênûsa û heqîqetê pênûsa ku mîrateya wî ji me re hişt li erdê nema îro jî em Mîrateyê wê pênûsê ne û em berdevamiya wê mîrateyê jî didin. Berpirsyariyê vê pêvajoyê jî dibînin. Ji ber wê jî em dibên em hêz bidin vê pêvajoyê, em di xetek vê pêvajoyê bigirin û çi pirsê gel hebe em ragihînin, em gorî wê rojnamegeriyek bi aştiyane pêk bînin. Lê belê ez karim bêjim derheq vêya hîna.